Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Xwedê Teala Celle Celaluhu di Qur'anê de wiha beyan kiriye. Di ayetekî de Sûre Beqere de ayeta 183 de Ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyamu kema kutibe alellezîne min qablikum. Xwedê beyan kiriye gotiye gotiye ey gelî wanê ku îman anîne. Rojî çawa ser va musulmanê berî we ev ummetê berê ummetê van pêxemberê berê çawa li ser wan ferz bûye rojî li ser we jî Xwedê Teala Celle Celaluhu ferz kiriye. Di vî şeklê hanekê di dewama ayetê de bi vê şeklê dibêje, Şehru Ramadan ellezî unzîle fîhil Qur'an huden linnâsi ve beyinat minel huda. Ve beyinat minel huda vel furqani femen şehide minkumuş şehre felyasumuh. Ve men kâne merîdan ew alâ seferin fe'iddetu min eyyamin uxar. Xwedê Teala xusûsî rojiya meha Remezanê li ser vê ummeta Îslamê ferz kiriye. Xwedê dibêje ev meha Remezanê meha wê nake wexta win gihatine wê mehê di wê mehê de rojî bigirin. Kesê ku giha wê mehê bira wê mehê de rojî rojî bigirin. Çunku ev meha hanêkê meheke mubarek e. Xwedê Teala Quran di vê mehê de nazil kiriye. Xwedê Teala ev Quran ji insana re kiriye hîdayet, heq û batil pê ji hevdû diveqetîne. Bi vê Quranê çi heq e çi batil e, Xwedê Teala pê Quran ji bo wisa şandiye. Ji ber vê ev meha Remezanê meheke xisûsî ye. Xwedê Teala rojiya vê meha hanêkê ni'met belkî ji bo ni'metê Xwedê Teala ev ni'meta Quranê ku ji insana re şandiye, şukrê wê ni'metê Xwedê Teala belkî ev rojî li ser insana ferz kiriye. Îdî Xwedê Teala bi vê jî dibêje eger însankî nexweş be doktor ew bikin bêjin ev însanê hanê nexweş e nikare rojî bigire. Tevî doktorê adil lazim in. Însanê doktorê ku ne adîl bin dibe ku şahidiya bi vira jî bidin. Doktorê adil wexta ku bibêjin teşxîs bikin bê ev însanê hanê rojî bigire ji wa re zerar e karin bixwin. Ama di roj nedî de wexta baş bûn ji nexweşiyaniya xwe di roj nedî de bi qasî rojê ku xwarine wê di wa rojê dî de yê bigirin. Vî şeklê hanêkê îdî ev meha hanêkê meheke mubarek e ji bo îbadet di vê mehê de zêde zêde lazim e. Sebebê îbadet ku jê re zêde lazim e çunku di va mehê dî de însanekî ku xêrekî bike ew xêr Mesele bi deh xêra ye. Ema di rîwayetkî de ji Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem hatiye rîwayetkirinê însanekî di meha Remezanê de emelekî xêrê bike ew emelê xêrê bi heftê qat yanî Xwedê Teala heftê xêrî cê re dinivîsîne. Ji va mehê dî ferqlî ye. Mesela însanekî di vê meha Remezanê de li mêjê wî yê qeza hebin û li mêjê xwe di vê meha Remezanê de bike weke ku we li mêja xwe di wextê wê de kiribe. Yanî ewqa qeder Xwedê Teala wî gunhê ku lê bûye qeza û derbas bûye filan Xwedê wî gunhê efû dike weke ku li mêja xwe di zemanê wê de kiribe. Însanekî Quranê mesela di vê meha hanê de xitmekî bixwîne weke heftê xitme Quran xwendibe. Însankî sedeqekî bide weke heftê sedeqe, heftê xêr kiribe. Di temamê emela de wisa ye. Ji ber vê nakê vê meha hanê kê gere em bi roja xwe em bi rojiyê derbas kin. Şeva wê jî em pirê wî bi îbadet derbas kin. Yek ji vî îbadetê ku di vê meha Remezanê de êvarê were kirinê, bi şev were kirinê, ji va mehê dî ferqlî ev yanî li mêja terawîha ye. Li mêja terawîha Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem bi xwe kiriye, pêşî li camiyê kiriye, heta midetekî sehabiyê wî li pey kirine. Pey re tirsiyaye gotiye ku wê ev dibe ku ev rojî ev terawîh li ser însana ser ummetan bibe ferz. Ji bo ku nebe ferz we yaxud ji bo ku însan wê nexine dereca ferzê de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çûye li malê kiriye nehatiye li pêşiya sehabiya li camiyê nekiriye. Pey re wisa wisa çûye derbas bî heta ki zemanê Hezretê Umer. Hezretî Umer ev xwestiye dîsa çunku ew tehlîka ku wê biba ferz yayê misilman wê ferz fêm fêm bikin ew tehlîka derbas bûye. Çunku piştî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tişt îdî nabine ferz. Dînê ku ji Resulullah mabe heta qiyametê ew ew e. Ji ber wê yekê xêra camiyê Çunku îbadetê li camiyê diha bi xêr e û xêra bi cemaet ku însan bikin xêra wê jî zêde ye. Bilxasa jî cemaet çiqa qerebalix be zêde be xêr zêdetir dibe çunku însanê salih di nav de zêde dibin. Li mêja însanê salih jî Xwedê qebûl dike. Ê di wexta meriv hinek însanê dî jî herin bi wan re di nav wê cemaetê de li mêj kin Xwedê Teala li mêja vanê dî jî de xatirê vanê salih. Wî şeklê hanekê munasib hatiye dîtinê ve sehabiya teva jî îtîfaq kirine li ser vê. Yanî ne ku re'ya Hezretê Umer tenê ye. Tevê sehabiya kes li ber vê gotinê derneketiye. Hezretê Elî ew jî û Hezretê Ebû Be çi ye yanî Hezretê Ebû Bekir wefat kiribû hingî. Hezretê mesele van sehabiyê dinê jî vanê eşrê mubeşere we sair temamê sehabiya li ser vê jî îtîfaq kirine. Ve çûne li camiyê li pey îmamekî li mêj kirine bû şeklê hanêkê. Bûye sunnetek hem hem Resulullah kiriye hem xulefayê raşidîn kirine. Sehabiyê kiram serê îtîfaq kirine ji bo wê xêreke mezin e. Ama di mazereteke wiha de çawa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ku tirsiyaye ji bo ku nebe ferz ya ji bo ferz neyê fêmkirinê tirsiyaye hatiye li malê kiriye em jî vêga bi vê munasebeta ku îro ev nexweşiya Korona heye. Bi vê munasebeta henêkê îro Xwedê Teala tedî dînê me dînê rehmetê ye, dînê sehliyê ye. Ji ber vê nakê di dînê me de dibê îza teessere teyessere tişt wexta zehmet bibin rehet dibe. Xwedê Teala herac di vî dînî de zehmetî ewk nekiriye. Dînê sehlî û rehetiyê ye. Xwedê dibê umîr tu Resulullah dibê umîr tu bîl henefiyeti semhe ez hatime emirkin bi dînê henîf ku tê de batil tine ye tev heq e û semhe ye tê de sehl û rehetî heye bi wî şeklê musamehe tê de heye Xwedê Teala dînê me dînkî rehet e. Bi vî şeklê hanêkê em ji bo vê munasebeta vê korona vê vîrusa hanêkê em terawîhê xwe li malê divê em bikin. Yanî em va terawîhê xwe îhmal nekin, wexta em neçine camiyê em rabin malê sistiyê bikin, tembeliyê bikin, em vî terawîhê xwe nekin, ji vê xêra mezin em mehrûm bimînin û em şevê xwe bi îbadet derbas nekin, ev ya xeteeke mezin e û Xwedê îzin daye em karin ji xwe re li malê jî bikin. Pêxemberê me jî li malê kiriye, em jî karin bikin. Sunneteke wî Em karin dîsa îhya bikin çunku li malê jî meriv bike sunnete pêxemberê me jî midetekî dirêj li malê kiriye. Bi vî şeklê hanêke em li mêja xwe em terawîhê xwe li malê bikin, xwendinê xwe yê Quranê, îbadetê xwe, ewkê xwe em li malê, em tembeliyê sistiyê tê de nekin çunku ev rojê mubarek ku îbadetê wan zehf bi xêrê mezin in, furseteke ji me re Xwedê Teala daye me, em vê furseta hanêke ji destê xwe neberdin. Û Xwedê Teala selametiyê bide me teva, Xwedê Teala vê nexweşiyê bi sehlî ser me temame re derbas ke. Nexweşê kî hebin Xwedê Teala şîfayê ji wan re bişîne. Û Xwedê Teala Celle Celaluhu ji me qebûl ke, ji me û ji we û ji temamê misilmana qebûl ke. Em tewsiye li xwe û li temamê misilmana, bilxasa jî li miletê xwe, xelqê xwe em tewsiye li wan dikin. Vê Remezanê, vê meha mubarek ji destê xwe yan neberdin qîmetê bidinê bidinê de. Di malê de meriv gelek kare gelek tişta bike. Mesela xwendina Quranê meriv kare di vê meha Remezanê de meriv û zarokê xwe li ba hevdû rûne. Di aîla meriv de yekî Quran xwend hebe. di mala meriv de hebe. Meriv ji xwe re li hevdû bicive wextekî mueyen, artiq wextekî ku meriv ji xwe re munasib bibîne. Tebî wextê xêr hene piştî li mêja sibê heta ku tav bavîje bejnekî bilind bibe di wê esnayî de. Meriv li mêja sibê kir meriv heta ku tav bejnekî rabe. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye keçê ku di wî wextî de zikir bike, Quranê bixwîne, îbadet zemanê xwe bi zikir derbas ke, bi îbadet derbas ke, gotiye bi heccetin we umretin tammetin tammetin tamme. Bi hecek û umreke tame, mukemmel, mukemmel, mukemmel. Bi vî şeklê hanê di wî zemanî munasib sibe we ya xud bi şev jî meriv ewk bike. Artiq ji meriv re çi zeman musaîd be. We ya xud en zêde piştî li mêjê ferz Meriv carê ji xwe re hizrê nîv saetî ji xwe re Quranê bi cemaetkî bixwîne yanî di nav zarokê xwe de. Meriv mesele tev bicivin li hev li hevdû ji xwe re Quranê bixwînin û ji xwe re sedeqa di vê meha Remezanê de sedeqa zehf zehf bi xêr in. Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem en zemanê ku zêde comerd bûye, zêde sedeqa kiriye meha Remezanê bûye. Ji ber wê nakê sedeqa jî hem dibin def'a bela, yanî es-sedeqetu tedfe'ul belaya, sedeqa def'a bela ji insana dike. Dawû merdakum bis-sedeqe Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye nexweşê xwe bi dana xêra û sedeqa tedawî bikin. Vî şeklê hanê meriv sedeqa jî ewk bike. Bide mesele yanî însanê muhtac meriv li ser vê nakê jî bisekine. Bilxasa jî vê meha Remezanê de en zêde vêga ev medresê me yê îlmî jî hene. Medrese vêga ji bo vê ewkê tahtîl erê bûne. Lê belê bi sebeb vê nakê gelek siqintî û ewk jî tê kişandinê. Çunku bayaxî însanê ku dikanê xwe girtine, ewkê xwe girtine felan bêvan artiq ewk ji medresa re jî nayê. Xêrê li medresa û li qurumê îlmî ev ya dibe sedeqê cariye. Yanî heta roja qiyametê ku ew însan îlmê bixwîn û bi îlmê meşxûl bin, îştîgal bikin, ew jî dibine însan Bimire jî di pey mirina wî de jî ew xêr ji eme jê re tê, defterî wî de tê tê nivîsandinê. Vî şeklê hanêkê meriv sedeqa bide. Tabî sedeqê li eqreba jî bi di sedeqa ne. Li eqrebê xwe ê silê rehmê filan meriv li vana jî ji bîr neke. Bi wî şeklê hanêkê meriv li mêjê merivî qeza hebin, meriv bilxasa li mêjê xwe yî qeza bike. Çunku li mêjê qeza meriv wexta bike weke ku meriv di wextê wê de kiribe di vê meha Remezanê de. Ji bo wê meriv zêde zemanê xwe bide qezaya. Ji xwe em însan di malê de ne, pirrê wa însan di mala xwe de ne, zemanê wa jî zêde heye. Bi ewkê televîzyona, qanal û açiq oturma û filan vana faydê wan zêde tune ne. Gelek faydek wan hebe 100 heb zererê wan jî hene. Em pir zemanê xwe nedine va filîm û milîm û dîzî û şûf tiştê wiha beredayî. Açiq oturmê gelek însanê va îlahiyatçiya jî ku gelek jê tên xeber din hinek însanê qenc tebî em tenzîh dikin lê gelek jê yanî tiştine tevlî hev dibêjin. Ji ber wê meriv zêde zemanê xwe nede wa tiştê hanê meriv di mala xwe de bi îbadet meşxûl bibe. Bi xwendina Quranê meşxûl bibe, bi xwendina kitabî îslamî meşxûl be. Heyata Resûla sallallahu aleyhi ve sellem mesela vê meha Remezanê meriv bixwîne zehf bi xêr e. Kitab ki wek Riyadu Salihînê meriv ji xwe re bi ders bixwîne, ji xwe re di nav xwe de bi cemaetkî zarokê xwe re meriv bixwîne ew jî hakeza. Tefsîrke Quranê meriv bixwîne. Werhasilî meşxûliyeta bi ilmê en efdelê taeta ye. Ew jî zehf ew ke. Îdî Xwedê Teala Celle Celaluhu li me bê rehmê, Xwedê Teala berê me bide ya rast, ya qenc bîne bîra me. Xwedê Teala di heqê îbadetê xwe de sistayî û tembeliyê ji wicûda me rake û Xwedê û Xwedê Teala bereketê bêxe malê me, umrê me û ê miletê me, xelqê me. Û Xwedê Teala Celle Celle me tev de ji van afat û bela û van van nexweşiya wekî dîtirkê şerê kafira zalima Xwedê me tev de muhafaza ke û hûn tev teslîmî Xwedê ne emanetî Xwedê bin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi berekatuh.